بلجان و خیراتن ویدیویکی دیتر یا ادوبه فوتوشوپ درسا خوی بری ویادا آنجی ویدیو بری ویادا ام لسر و بجیر کو سر راستی انگشتی راستی آبون حتی نیجه کی مهاتبون بطیبت اف مالکن جوری آنجی و بجیر کن جوری ام لسر وانا راستی آبون یک بیک نهامه ویا بردام بکن بگومان هر دما هون لورا کارکی دکن پاجک آنجی مالکه کی نو ودبه و لسر مالکه ایدی هون لسر گرافیک آخوا لسر کاری خوا ایورا دکارن دستکاری بکن یا راستیا جه پاجا آنجی جه پنجره ام بیجن اوه گله کی گرنگه و بهترچی سر راستری دورادنه ev aliye rastê bala xwe bidine sê stûn hene em wisa bêjin sê stûn hene stûna yekem niha ev qalbê bingihîniye Photoshopê dema Photoshopê nû vedikin versiyona dawî bêguman ez niha versiyona herî dawî ku jana di vira dest dikarim pêşanî we bidim eger hûn hez bikin من بطيبت يا داوي çalak nekir يجبر يا داوي ده arşeyek derket keşeyek hebu jberveyeki eve versiyona kunha ez bikartînim 22 xal 5 xal 1 eve versiyona herî dawî nîne lê ya dawî tê jmartin jber piştîvena yek edî derketiye dor da arşeyek hebu jbervena ez nû nakim ji bo ku keşe dernekevê hetanî ser rast dikin Niha aliye rastê bibliotek anjî wekî pirtûkxane wêret bijin anjî berhevdank ez bi xwe bibliotekê wek berhevdank binavtînim li vira hemî kar û logo tiştê vektör karê ku mikirî di vira de berhev bûne ez van karana di vira de bi xwe otomotîk qeyd dikim anjî xweber qeyd dibin tomar dibin dema ku ji min re pêwîst kir ez bi kar tînim eve berhevdanka em vê bigirin niha vê van ve bijarka de vê deverê de jî dema hûn li vira karekî dikin ev ne çalak dibin ve dibin hûn dikarin karê ku li vira kirî li vira rast bikin eve serrastiyên giştiyê wî karîne eve jî kê wekû efektan e guhertin û karê li ser wî karê wê vê derê ebene anjî layer anjî wêneyek nivîsek çıkarı ve hebe. U ev malika dîtir jî, ev bloka diyem bêjin, ev stûna dîtir. Divra de çi heye? Protokol heye. Protokol ya herî giring ku hûn di Photoshopê de divê hîn bibin protokola. Protokol her karê hûn dikin tomar dike, lê qat bi qat tomar dike, pile bi pile, ast bi ast tomar dike. Ji ber wê yekê ji bo we gelekî hesaniye bêguman dema hûn pêl kontrol zeyê dikin mînak hûn şûn vetên yani STRG Z hûn şûn vetên eve di klavyê de di tastatûrê de di evê de di tîpa de tîpên tastatûrê de wiha lê belê di Photoshopê de karekî dîtir heye yê çi ev kar ev şûn vetênê bes dîsa hûn dikarin pêş de biçin û bi hesanî qet pêwîstî bi tiştekî dîtir tune ye ez ê niha vêna şanî we bidim mînak ez vira bigirim da hûn baştir tê bigêjin me li vira karek kir lê binerin her carê yek zêde dibe her carê her çi karî ez bikim ez nivîsekê binivîsim min nivîsî yek zêde bû dîsa min nivîs jêbir mînak dîsa zêde bû ez çi karî bikim li vê derê tomar dike bala xwe di dinê de li vira ez ebeneyekî nû vekim ebeneyekî nû vekim destkarim ser hêç bikim li vira firçeyek sera bir ez çi karî bikim li vira yek zêde dibe lê binerin li protokolê de ev protokol ji we re gelekî pêwîst û hûn çi pencereyê çi pacê çi malikê vekin divê hûn di vira de vekin cihê bi îngilîzî Windows bi Almanî Fenster bi Kurdî paç an jî kulek an jî pencere êdî hûn çi bikartînin ew kêfa we ye
Niha eger min divra da şaşîtiyek kir, ez divê vegerim. Ez dikarim vegerim. Ez dikarim heta bi destpêkê herim. Destpêk wiha bû. Lê eger we ti destkariyekî dîtir nekir bê hûn dikarin dîsa pêş de biçin. Werin vira. Ancî werin vira ji vira berdewam kin. Lê em bêjin hûn gihiştin vir. Hûn gihiştine vê derê vira bêjin. Hûn gihiştine vir we karekî dî kir. Ve çaxî ew ê berê hemû jê diçin. Divê hûn hey ji vêya hebin. Êdî hûn nikarin carekî dî pêş de biçin. Lê wê jî hûn dikarin hetanî bi cihekî biceribînin di tastatûrê de an jî di klavyê de lê ew ne hetanî we sê çar karê berê şûn ve dibe. We hetanî dawî şûn ve navê. Niha em heta vira hatin ez kar dikim ez tişna dikim her di çeyek zêde dibe min ev nawiha kir dîsa min ev nawiha kir min her tiştek kiriye û zêde bûye anha pacama wiha biçûk bû. Ez şûn ve têm ez dîsa têm pêş de ez gihiştime vê derê min vira karekî dîtir kir an jî ez werim bir dam dîsa karekî dî min vira karekî dîtir kir mînak ve çaxê ê berê hemî jê çûn. Ev e protokol karekî xwe fonksiyonekî xwe wiha heye ev gelekî giring e. Em protokolê jî bigirin an jî bigirin cihê wê ne bila kudrê bû nizanim lê pir jî ne giring e bila li vira be. Ev e serrastiyên bûrengîne firçe jî pacekî firça taybet heye li vê derê hûn hez dikin bên vê derê an jî bên cîkî dî dayînin. Hûn hez dikin bigirin. Hûn hez dikin dîsa vekin. Pînzil firça. Hûn hez dikin dîsa bigirin vira. Hûn çawa dixwazin li kî derê bicî bikin kêfa we ye hûn dikarin bicî bikin. Ev jî serrastkiriyên firçan e. Hûn dema firça çalak bû hûn li vira dikarin biguherin pê bilîzin wana vekin tişna bikin. Niha protokol em hîn bûn xalekî dîtir heye aksiyon li vir heye. Aksiyon çi ye? Aksiyon karê ku hûn dikin hûn dikarin qeyd bikin. Tomar bikin. Ew jî gelekî giring e. Ji bo çi? Ji bo ku gelek aksiyon hene hendek jê bi taybet vî karî dikin û di înternetê de karê xwe difiroşin. Yani çawa karê xwe difiroşin? Em bêjin efektek bikar anîne. Efektekî filmê kevin bikar anîne. Efektekî sê dimensyon bikar anîne. Efektekî çi zanim rengekî taybet bikar anîne. Rengê kevir bikar anîne. An jî em bêjin make-up bikar anîne. Make-up wekî xemilandin an jî nexşandin bikar anîne. Hûn ê çawa ji vêya sûd werbigirin? Aksiyona wê ne hûn dikirin an jî hûn boy xwe bikar tînin digirine vira, digirine ser Photoshopê û pêl playê dikin an jî cê lîstandinê ve çaxê ew aksiyon li vê derê otomatik êdî xwe bi xwe dilîze û karê ku wî kesî kirî hemî ji we re tê. Ez mit kudrê de peyda bikin ez jî zû ve bi aksiyon bikar nanîne aksiyonê Photoshopê val vira dinivîsê çil aksiyonê Photoshopê dibêje dibe ku bê perevin an belaş bin em lê binerin. Ev aksiyona zêr e mînak. Dema hûn bikar bînin sêvê tenê vê rewşê. Wayê dibêje daxîne dibe ku bê perevê. Em carekî dî bitirkînin hebe çi derdikevê nizanim. Me nebê reklama baş e. Tiştekî balkêş e. Hûn dikarin wêneyê xwe bîrengî zêr wekî zêr lê bikin. Wayê dibêje belaş daxîne lê dibe îmeyla xwe bide. Hem ez îmeylê nadim. Wayê daket. Bila dakevê waya em vekin binerin kaç tê de ye
aksiyon ji bo kesên ku bi rastî karê xwe bibin astekî bilind mezin ji bo wana baş e ji bo hûn bikaribin karekî xwe bi hinekê dî dewrî hinekê dî bikin. Ez bawerim ku me di cara Tirkan derbasî vira dibe an binêrin gold effect waya îcar çi jê re divê ez nizanim divê em lê binerin ji ber hindek tişt pêwîstî yên wê hene tu pêwîstî behs nakî qelayê nakî em biceribînin ka bê çi jê werî em çi bikin wêneyekî sêvekî peyda kin em sêvekî peyda kin wekî em pêngê binivîsin wêneyê hûn digerin divê derdoreyê birî bê hûn bi xwe jî dikarin bibirin lê ji bo ku niha ez nikarim pir mijûl bibim ez wer dikim bila wiha bê û ez vî wêneyê bînim Photoshopê me anî lê derdoreyê nebiriye mixabin ew xal dema min çavlê kir min got belkî derdoreyê birî bê ez bêm ez herim vira wê ya derdoreyê birî ez ê bikaribim peyda bikim va sêvekî dîme dît ev ê derdoreyê biriye ez bawerim lê ev na bi pera bine na va belaş dibêje ka hetayî daxê dibê ma tu mirovî an tu heywanî ez qet nikarim te re mijûl bibim heynî heman tiştî bikê sêvek peyda nekir me sêvek peyda nekir ez herim ji dolabê derxim çi bikim sêv hate heman jî dekar tiştek nabe em ê bi rengî bikarbînin em ê wiha bikarbînin niha ez li vira terim ser aksiyonê û pêl play dikim ka bê çi bê nizanim dibêje seleksiyon ebeneyê an ku wêna navê divê vêya dest nîşan bike û paşê pêl play bike îngilîziyan bi tune lê ez bawerim wî sagot ev pîksel tune ji ber vê yekê jî em ê çi bikin em ê vêya bibirin derdoreyê bibira em bêjin herin ser ebeneya me çi lê hat pacê me jî hemû bûne tirşik aniha em biceribînin kanî aksiyona me erê dibêje seleksiyonê dest nîşan bike dibêje seleksiyonê dest nîşan bike kam binerin dîsa ez dîsan bibirim mixabin em ê wiha bikin seleksiyon seleksiyona vê jî bigirin ka bê wê çi jê derkevê çê nebû problemekî dî derket bê çi ye ez nizanim lê kamê binin bê çi jê derkevê aksiyon piraniya wana bi îngilîzî têne amade kirin dema ku bernameya we bi zimanekî dîtir bi wê çaxê napejîne lê va çêbû ne wekî em bixwazin jî bê sêva me bû zêr
aksiyon bir rengiye heyce hebin dema aksiyon bikarani vak mugoti eğer aksiyon be İngilizce be برنامه آلمانی ناس ناکی لایر دنویسه و جوارا بیجه به هونه کی جان پلی چه ناوی لی بکن هونجی دکارن پلی ناوی که او دخوازه لی بکن و بی رنگی بکار بینن نه در دوره و نه که بنرم در دوره و بریا آن زمین اف نه دوینا را دویز به veya ditirreye az bir zemini dikarim jê bibim ez bawerim nedivêm bûgerin ew hawekî wê nelê bikin û vî zemînê jî rakin anha sêva me zêr berdest e. Hûn dikarin vê sêvê wekî hûn dixwazin deverekî dîtir bikarbînin zêde bikin kêm bikin bikarbînin. Hûn dikarin wêneyê xwe jî wiha bikin. Ez naxwazim li vira dema bixwim êdî li ser wêneyê xwe biceribînin. Daxînin vê aksiyonê an jî aksiyonekî dîtir wek min got têkevin Google'ê de aksiyon Photoshop aksiyon binivîsin êdî hûn çi bixwazin wê derkevê pêş we li vira çil aksiyon hene mesela mînak hûn dikarin vêya jî bikarbînin lê ez êdî niha wêneyan bi vî rengî vektör dikim min ragihandiye bernameyekî navdarên Kurd amade dikim ji bo her navdarekî Kurd wêneyekî risen yê wiha ez dinexşînim dema min gelekî dixwe lê ez wêya jî dikim em vira derbas bin zêde me em pêr mijûl bûn kanal evna kanalên rengin evna bi taybet ji boî wêneyên lak wêneyên hûn serwana şahîk bikim tê bikaranîn ji bo gelek karên dîtir tê bikaranîn ez berferahiyê wêna nihan nikarim têkevme nav de hûn bi xwe dikarin test bikin û bikarbînin evna encama va paca da vedibin ji xwe me ji we re gotiwe ve tekstin em ê ji bo nivîsê ekstra bi taybet li ser rawestin em dersekî me dîtir waneyekî me dîtir heye ya pênce ya pey vê re ji xwe tekst em ê ser wêne rawestin niha bêguman sererastî neqediyan sererastî an jî vebijêrkin neqediyan bi dawî nebûne cihê renga li vira hûn dikarin bi xwe rengê xwe saz bikin li vê derê hûn dikarin rengê xwe bi xwe rengnenû malikên rengayê nû ji bo xwe saz bikin ev ji rengê ku derbas dibin hûn li vira jî bikartînin li vira de jî bikartînin li jorê jî bikartînin vana bala xwe bidinê li her alî vebijêrkên wêna hene demek ku hûn nû çaranîşkekî li vira didayînin mînak yekser di vê dirê de serrastiyê wê derdikevin ev di versiyonê dawî de wisa ye berê wisa nebû bala xwe bidinê li vira berê de hatiye danîn 10 pîksel bila anîşkê wêna xwe herbin em wiha lê binerin kaz rengê wê jî bûgerim an jî reng wiha bûgerim di cara bitirkînim û rengekî dî bidmê de bala xwe bidinê li vira anîşkên wê 10 pîksela xwe here yankî girover e wiha eger hûn hez bikin li vira hûn dikarin hîna jî xwe her bikin bi va xala bigirin û rakişin binirin ez dixwazim çarenîşkekî wiha malikekî wiha ez dixwazim hinekî dî an jî yek anîşk an jî di anîşka tenêz dixwazim bigorim vêna vê zincîrê rakin daxine hemî bi hevdûre neyne guhertin ez ê vêya bikim sıfır ez ê vêya jî bikim sıfır navîne bêjin ev ji bo çi baş e ji bo çi ne baş e yanî ez mînakekî bidim ez li vira grafîkekî dixwazim hazir bikim ji bo çapê ez dixwazim hazir bikim ji bo çapê bila A4 bê ez A4 dixwazim hazir bikim û ez vêya vê ebenê an jî vê malikê ne ebenê ropelî biçûk dikim vêya radikişînim vira û em vira dawam bikin mînak wiha yeke dî bên me cemê ji xwe xetên me arîkariyê hene yeke dî têne me cemê û yeke dî têne me cemê wiha ez dixwazim grafîkekî sererast bikim an jî çê bikim grafîkekî çêkim
Livraji ki meberi jî çêkir bû, bloka nivîsê ji bo dayînim, dikarim an jî blokekî tenê ya nivîsê dayînim. Aha. Nivîsa me jî hat. Hûn dikarim bi vî rengî grafîka ji bo xwe çê bikin. Ez dixwazim veya dirêj kim û va her du anîşka kîjan in? Ev in? Ev e? Erê. Ez va her du anîşka tenêz dixwazim xwahir bikim. Ez êdî tir naxwazim. Bila mînak ev e heftê bê. Ev e jî ke heftê bê. Bi vî rengî. Ez wiha dixwazim. Mînak aha. û ez ê vira logoyeke xwe dayînim. Ev e bila logoyekî min virabê. Ji ber wê min ev derwiha lê kir. Bi xêra van xetê alîkariyê hûn dikarin bêhne rêza wêna. Yani tiştekî wiha hûn dikarin bikarbînin. Aha. Ên hûn ê bêjin mazkarim çi bigirim evana? Hûn dikarin her tiştî bigirin. Nîda gorî fantaziya we ye. Hûn wêneyê xwarina dikarin bigirin êdî mînak. Eger hûn karê xwarinê re mijûl dibin, hûn dikarin wêneyê xwarina, restoran, kargo webê, hard diskengî pir in. Ka wêne em ê ji we re meqerina bigirine serê. Bila aha bînim. Wêne gelek mezin ez barim. Erê kalîte wêne baş e ji ber wê. Em ê bêhnin dayînin ser vira. Kujan bû? Ev bû. Bêguma hûn li vê derê li ebene çi qasî navê wa binivîsin. Hûn çi qasî bikin wekî belge berhevdank ew qasî ji bo we baş e. Hêjayan dema min kar dikir, kompûtera min hate girtin giran bû. Mixabin karta minê grafîkê bikêrinayê. Vê keliyê ev di dest min de heye. Niha wêneyên xwe ez dîsa min hindekî amade kir. Ez ê vî wêneyê bigirim ser banerê, banera jorê. Ez dixwazim ku vira de diyar bê. Me berê dersa mask dîtibû maskê. Wiha dema hûn maskê dikin. Ew grafîka we jêrê amade kirî tenê ji we re bibe wekî formekî. Ez efekta îcar em derbasî efekta dibin ji xwe me berê dersa efekta jî dîtibû. Ez vî rengî efektê xwe bikardînim. Hînam derbasî dersa ew ê nebûne ya tekstê ya nivîsa lê ez karim wê jî mînakekî pêşan bidim ji bo dema hûn karekî dikin. Mînak xwaringeha gêja. Xwaringeha gêja. Ez dixwazim ku wiha hûn tiştekî xweşik, tiştekî ciwan durist bikin. Bila kîja reng li vira tê ya rastî rengê germ baştir in. Ez bawerim rengê oranj an pirteqalî em bêjin oranj baştir in lê zemîn jî ji ber ku oranj em karin rengekî zemîn bigirin. Zer jî nexirab e, sor jî nexirab e. Kam sor biceribin. Sor wê gelekî feş bê, gelek nexweşik bê. Ez bawerim dîsa jî ez bimezê dîsa jî ya spî bikar bînim. Em gelekî qalina ev nivîs, nivîsekî naziktir em dikarin bikar bînin. Ya herî nazik û ew bi hev ve girêda yek ji evek jî alternatîfî gotik heye. Naz veya bêguman ev vî rengî nabe. Hûn jî dibînin. Ji bo vê yekê divê hûn tiştekî dî bihizirin. Tiştekî dî bêhne bîra xwe bitirşik em şûn vewerin herin protokolê û ji vira dîsa bidomînin. Ez ê va her siya bêhme xwar hinekî û li vira blokekî dî ez dixwazim amade bikim. Taqene nivîs bête xuya kirin. Blok bila anîşkê wêna nexwar bin. Vê zincîrê demaz dikmeyek hemî hevdû re tev digerin.
و بلوک بلا رش بنوینا هم هر سر ابنه بلا مالکما ابنه جیل ورابه از وینا بچکی دی بحلینم رش بلا ببینه وز بحلینم آها وز دگرم بن نویسی بلا نویس بیت سری آتشتکی وها جوان دیارdı be. Begum on karın rengi vena rengi zemine jeri tişteki değil şu paralel bakın şu bu xazın und karın rengi bu karın de usa kuyanaki az behter raş kartinin bu çekit halenim und karın efekt abudun viaji kontur ankeleke khat bila khat spibin ve jer ve kuyanak ile jori kuyabki kontur spi şber ku jori ve ne he jori vay kuyadık bala xubne aha aha na ber hundur veya berbe hundur veya le bidne derve aha başa pirengi jber ku halan diye spiyaveci ki kuyadık Efe minakin, hun gori xoji ve ne minaka çekin karım vana jehreki ve ne ki bigirne seri. Naha efe mecbur çi peşanda dema hunnu vedikin ev pac vedbe hindik kesce aciz dibin naxwazin le eve hun çi dixwazin ser vê malike bikin divra da hun dikarin bikin. Reng dikarin li vira biguherin. Rengê keviyê, sor, rengê hindir keskeki وها نخوشک und karın navayı bibrin avha bikin وها und çirengi çidu xwazin bikin ediyor giridayı ve evji onu test bikin onu vana hamiye xobxa وکی aynıki berevajı bikin bugharın bor çerxinin ediyon çağlı xwazin veya şumvetini beli temaşavanın heja سر راستی پرن راستی evna hamid malika da hene şwa az naha çidi jwara bejim naha ya heri giring yek jeji eva jori eva ertim haya naha ne çalakın eva geleki giring da hami bername grafike da haya jbo hun karım grafika xo bixin nava wezneki de bixin nava rêzekê de û veya jorê bikartînin. Mînak ez evna aliyê rast û çapê vana ne diyar e. Rast û çapê vana ne diyar e. Ez dixwazim ku vêna û vana hemiya bênim yek rêzê. Mînak ev çalak bûn ha. Ev dibêje hemû wan nîvî de bigihêne hev. Ava. Ev hemû hatine ser hev ez ê wêna paşê pêşanî we bidim. Nab ever sadi sad rasta u naj joru jerji hammi ketne yek rezi be gumanam nikarin wa bikne yek rez em şun ve bin eger hûn dixwazin vana bi tena serê xwe her sêka bi hevdûra bikne rêzê divên vana bikin smart object yani bikin yek grafik veya jî bikin yek grafik em vê jî wiha lê bikin bila ev jî bibe yek grafik daxine tevlî hevî dernekeve aniha em dikarin vana bikine yek bala xwe bidine ev her sê bi hevdûra livîn bêguman em jor û jêr nikarin ji ber ku vanayê hemû bêne cem hevdû lê ev ji kêleka ve wekî hev lê hatin niha hûn ê bêjin çima wê çaxê ev der zêde ya vira zêdeya û vira kêm maye ve çawa çê dibe ketiye nîvî de ez wê jî ji bo we bêjim vana hemiya têne yek rêzê lê di vê pacê de nayîne yek rêzê ji ber wê yekê divê hûn vêna rast bikin li gorî xwe eger hûn hez dikin ku di vira de rast bibe vira vekin û li gorî vê ya zemînê jêrê ji wê buhara bike yek aniha ji xwe me anî bû nîvî aniha tam di nîvî de ne hemî wekî hev geştine rêzekî tam di nîvî de em dixwazin vêya hemû bêne kêlekê rast kêleka çapê wê çaxê wiha dibe em dixwazin vêya bên kêleka rastê wiha dibe em dixwazin hemî jorê bigine hev em dixwazin hemî li xwarê bigine hev em dixwazin
جورایەکی دی بکنە ڕێزێدا ئانوها ئێدی ئەو گرێدای داخوازا وەیە بەێ تەماشەوانن هێژا ئەم گەشتە داویە ڤیددیوەیەکی دیتر هێویدارم ڤیددیوێمە بدلێەوە بن ئەگەر بدلێەوە بن بە عجبینن بەلاو بکەن دا جوانên Kurda ji van zanyariya sûd werbigrin û bikarbin xwe dikarê nexşesaziyê de bostayî pêş bixin demekî xweş were dixwazim her bijî